sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Gelo mezinbûna Hezretî Muhemed çi ye? Ji ber vî, ji serdema xwedî mercên civakî yên pir çors û hovanê re bi fikir û keyfxweşiyek pêşveçûyî bersiv da. Bermahiyên olî kom kir, fikrên wê demê bi gotinên olî dihatin ravekirin, di Quranê de berhev kir û vî jî bi keyfxweşiyeke pir mezin pêşkeş dike. Bi vî rengî teqîneke îslamî ya mezin pêk tê. Lewma pir hêsan û di rêya berjewendiyên erzan de mirovahî tê xistin. Her wiha gelek rewşên mîna vê bi lanet jî hene. Waye ev derketin û ji vê re çareserî dibîne. Di pêvajoya Şoreşa Fransa de jî proleterbûn û gêjbûna burjuwa jî di radeyeke neyê tehemulkirin de bû. Aliyek ji jor ve heywanbûn dijiya aliyek din jî ji jêr ve heywebûn dijiya. Elbet wê bi derkeftineke bîrdozî û keyfxweşiyeke mezin ve bersiva vê bihata dayîn. Jixwe fîlozofên wê demê jî avakarên fikir û ehlaqê yê herî mezin in. Encama vê jî Şoreşa Fransa ye. Ev di Şoreşa Rûsya de jî didome. Li Rûsya di mercên hîn paşketîtir de hem li jor hem li jêr heywanbûnek tê jiyîn. Ji vê re jî bi nêzîkbûn, fikir û keyfxweşiyeke mezin a sosyalîstî ve bersiv tê dayîn. Ev jî dibe şoreşek mezin. Hinekî rastiya Kurdistanê jî dişibe van. Tam rejîmek heywanan mijara gotinê bû. Ya li jor tê pêkan ji rêvebiriyek heywan re ye. Yên li jêr jî disemixînin dibin heywan. Me ev dît û hev da fêm bikin dê ew bi kîjan fikir û dilxweşî bê derbaskirin. Di encamê de bi teqînek pir cidî re pêşkeftinek ku em weke Şoreşa Kurdistanê bi nav dikin derket holê. Nexwe me hêza xwe ji kur girt. Me xwe nespart pereyan. Fêrbûnên civakbûnê yên kevin, şêweyên rêxistinbûna çîn û tebeqeyên civakê. Berwa jî me hemû perçe perçe kirin. Ji ber ku em hemû ketî bûn û hatibûn xistin. Ya me pêşkeş kirî bi rastî jî hem rastiya xwe rast nirxandine û hem jî ji bo derkeftina wê dibe fikir û keyfxweşiya herî guncaw. Hûn nikarin wê hêsan bigirin dest, ji ber ku rastiya me li holê ye. Ez ji ber vê her roj ji we re dibêjim bi fikir û keyfxweşiyeke têrkar nêzî jiyanê bibin. Mixabin hê jî hêza we ya fikir û dilşadiya we têra rizgarkirina we nake. Hûn nikarin xwe ji belengaziyê rizgar bikin. Gelo dilxweşiya kê ji we ya bilind heye? Fikra wî têrê dike ku ji mercên heyberî re bibe bersiv. Ji ber ku tune ne ji we re dibêjim hûn bêrêgez û xafil in. Sedema ku hûn çareserî nexwazim çareseriya rêbertiyê bi dest naxin, paşda dimînin û heta dibin PKK'îbûyîneke sext e. Lewra hûn nikarin pêş bikevin. Ji ber ku qanûnên pêşketinê hene. Nexwe bi gelemperî fikir û taybet jî şêweya wê ya bîrdozî mijara gotinê ye. Ango dikare di navbera fikir û bîrdozî de girêdanek bê çêkirin. Raman şêweyên giştî û fikrên giştî ne. Bîrdozî jî li gorî mercên heyberiyên civakekê hatiye eyarkirin. Weke berjewendiya wê civakê hatiye fikirîn û heta fikrên hatine bernamekirin. Rastiya civakekê çi pêşveçûn, çi paşketin an jî nêzîkbûna ji aliyê kevneperest ve dibe, ramana wê rave dike. Bîrdoziyên paşverû û bîrdoziyên pêşverû hene. Dîsa kevneperestî heye. Yên hewl didin guhartinê ava bikin hene. Bîrdozî bi asta civakbûn û şênber ve girêdayî ne. Di tevayê dîrokê de pêşveçûnek bîrdoziyan jî heye. Bîrdoziyên olî di vê yan jî wê civakê de, di vê yan jî wê astê de pêş ketine. Ev didome. Weke din bîrdoziyên ku bi giranî aliyên xwe yên felsefîk hene. Va ye, divê em li vir rêjeya felsefeyê jî fêm bikin. Felsefe ji ol derdikeve yan jî piştî qonaxek pêşkeftina ol derdikeve pêşberî me. Ango herî kêm bi qasî ol dîrokek wê jî ya kevin heye. Cewaziya felsefeyê hîn zêdetir nêzî zanistî ye. Nabêje, Xweda heye wisa ferman daye. Vegotinek weke xweza heye û wisa ye dike. Ango felsefe ji hinek dogmayan cuda li gorî rastiyên xwezayî fikir pêş dixe. Gelek aliyên vê yên dişibin ol hene, têkilhev dibin, lê cewaziya wan heye. Felsefe hinekî hew dide rastiya xwezayê binirxîne. Ol jî bi temamî, dema em dibêjin bi temamî em nabêjin qet xwezayê jî nabîne, ji destpêkê ve xwe dispêre rêgezek ji xwezayê jî bilindtir. Dibêje, ew xweda, ev gotina xweda û hewl dide wisa xwezayê û jiyana heyberê ve saz bike. Divê neyê jibîrkirin, ev jî fikrek e. Ne ku ji ber yê bi temamî ji xwezayê jî bilindtir xwedayeke na. Fikrek bi giranî aliyê wê yê dilxweşî heye û hêza fikrek mayînde dide. Fikra xweda kengî û çawa çêbû? Bi gelek gerdûn ango perestanê re derbas dibe û bi têgeha xweda hê jî tam nehatiye pênasekirin ku dixwazin behsa çi bikin. Yê ku herî zêde zanist pêşxistî bi Einstein re jî fikra xwedayê heye. Her xwezaya paşketî xurtbûna xwe di kesê ku xwe weke xweda dibîne de jî fikra xweda heye. Lê di navbera wan de cewazî heye. Zanist jî behsa pênaseyên weke hêza ku xwezayê bi rê ve dibe yan jî qanûnên xwezayê dike. Tişta em dixwazin bêjin têgeha Xweda, Yezdan, hê jî pêşkeftina xwe didomîne yan jî ji domandinê paş ve namîne. Lê belê her tişt girêdayî fikrek wisa girtina dest û pêşkeftina wê wisa ravekirin ne gengaz e. Di vir de felsefe dikeve meriyetê. Felsefe hinek din nêzî zanistî ye û hewl dide hîmên pêşkeftina xwezayê destnîşan bike. Weke tê zanîn gelek bizavên felsefê hene. Bizavên îdealîst, bizavên materyalîst û rêbazên ew bi kar tînin hene. Ji aliyekê ve yên dixwazin bi nêzîkbûnek metafîzîk û ji fîzîkê jî wêdatir rave bikin, ji aliyê din ve jî yên dixwazin bi nêzîkbûnên materyalîzma çors ve rave bikin hene. Bi qasî diyalektîk hîn zêdetir bi felsefeya materyalîst ve girêdayî ye, metafîzîk jî zêdetir bi felsefeya îdealîst ve girêdayî ye. Em van zêde li vir venakin, lê belê kêm zêde girêdana hemûyan bi pêşkeftinek cîwakbûnê re heye. Di serdema pêşî ya mirovahiyê de jî û niha jî heye. Ya girîng di pêşkeftina mirov de rola ol an jî felsefeyê dîtin û mirov bizane tê çi wateyê. Anku niha hûn li gorî ol an jî li gorî felsefeyê dihizirin, divê hûn vê baş fêm bikin. Gelo bingeha fikra we olî ye yan felsefî ye? Divê hûn fêm bikin. Elbet li vir beşek jî fikra zanistî ye. Fikra zanistî li gorî ol jî, li gorî felsefeyê jî jiyana heyberî hîn zêdetir objektîv rave dike. Ango îdayek vî ya bêje du cara du dike çar nîne. Xwedî zelaliyek wisa ye. Navê wê li ser e, fikra zanistî yan jî zanistên civakî, zanista fîzîk, zanista kîmya, zanista biyolojî heta ger wisa bê gotin ji xwe hev tê dayîn hinek meylên bingehîn bên dîtin zanista derûnî ye. Gelo cewaziya fikra zanistî bi yên din re çi ye? Fikra zanistî li gorî yên din hinek din baştir dikare qadek gerdûn, xweza û civakê pênase bike. Bi sedem û encamên wê re ku bikare rave bike digire dest. Elbet ev jî hêzek daye mirov. Li gorî zanistê hizirîn niha bingeh e û mirov bi vê pêş ve diçe. Lê belê di teway dîrokê de ol jî mirov pêş ve biriye û li ser lingan hiştiye. Felsefe jî heman rol lîst û hê jî dilîze. Tenê di zanistbûnê de pêşketinek heye. Zanist berê jî, beriya kiryar û çalakiyên mirov dest pê bikin jî hebû. Ango dema mirov nêçirtî dikir, dema hinek amûrên xebatên çandiniyê pêş xistin jî zanist hebû. Di van xebatan de aliyê zanist çi bû? Waye fikra ku dibêje ez wisa arasteyê nêçîra xwe bibim, wisa li nêçîra xwe bidim, ez ê li erdê bidim jî nêzîkbûnek zanistî ye. Yan jî nêzîkbûna dibêje Ez vê zêviyê wisa biçînim, ez ê di berdela wê de vê bigirim ji fikrek zanistî ye û bi qasî dîroka mirovahiyê xwedî paşerojek ye. Ango zanistî ne tenê rewşek girêdayî roja me ye, lê di roja me de pir sazûman kiriye û li qadên pir cuda pêş ketiye. Di. Sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.